Em her carê nûçeyekê didin we ku Kurdek li vê derê hatiye girtin, yek li vê derê hatiye revandin. Ev niha nûçeya dawî ye. Navê xwediyê vê wêneyê Ehmed Seîd e. Ew ajokarê ambolansek sivîl e. Yanî ji bo karê mirovî di navbera Qamişlo û Şamê de diçû dihat. Herî dawî çûye Şamê lê li wê derê hatiye revandin û qedera wî heta niha jî ne diyar e. Malbat dibêje ku hikûmeta veguhêz ne dibêjin çima ew hatiye revandin yan jî girtin û ne jî sedemê diyar dikin û ne jî tu agahiyan di derheqê evî kesî de dide malbata wê. Ehmed yê 35 salî ji taxa Kornîş a Qamişlo ye û bavê çar zarokan e. Ew ajokarê ambulanseke sivîl e, di karê veguhestina nexweşan a di navbera Qamişlo û Şamê de dixebite. Li gorî çavkaniyê nêzîn malbatê, dema wî nexweşek ji nexweşxaneya Muwasat vediguhest mala wî ya li bajarê Dareya yê li başûr rojavayî Şamê di 28 Êlûnê de hat revandin. Çavkaniyan diyar kir ku Ahmed bi bahaneya ku tê xwestin li bendeke kontrolê ji hêla endamên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz ve hatiye revandin. Hat destnîşankirin ku ew niha li şaxeke ewlehiyê girtiye û nahêlin malbat têkiliyê bi wî re deyne yan jî sedemên revandinê bizanin. Heman çavkaniyan eşkere kir ku ambulansa ku Ahmed li ser dixebitî ya nexweşxaneya Sara ye û bi erkeke fermî ya veguhestina nexweşan di navbera her du bajaran de hatiye cîbicîkirin û reqema erebeyê jî ya Qamişloyê ye. Li beramber wê jî berpirsên nexweşxaneya Sara got, Ehmed di nexweşxaneyê de kar nake û ji bilî wê tu hurguliyên têkildarî têkiliya wî û rêveberiya nexweşxaneyê nehatine zelalkirin.